Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin. Weke ber çavê me hemîşka çêdibe ji şeşê mehê ve li ser gelê me yê Rojava pîlanek ya qirkirinê hatiye destpêkirin. Ev pîlana ku destkêşiya dewleta dagirkera Tirk tê meşandin heta niha bê navber berdewam dike. Di vê qirkirinê de armanc tinekirina netewa Kurd e. Têkbirina îrada gelê Kurd e. Em weke gelê wargehê vê xeteriyê dibînin û em di ferqa vê xeteriyê de ne. Ji ber wê yekê ji şeşê mehê roja qirkirinê û heta roja îro gelê me di nava çalakiya de ye. Lê belê em vê ti cara bes nabînin. Dilê me dixwest em me bikarîba derfeta rê daba, dorpêça ser me neba, me bikariba me li mil milê we li hemberê dijminê dagirker şer bikiriba. Lê mixabin, caran mixabin. Ew derfet, ew îmkanê me nînin. Ji ber wê yekê her çiqas nebe bersiv jî ji bo berxwedan û lehengiya we, me di nava xwe de li gor derfetê xwe yê koçberiyê me kampanyakî arîkariyê da destpêkirin. Ji ber ku em dizanin cîhada bi bedenî, bi laş pêwîst e ji bo me. Ser me ferz e. Lê belê ji ber ku ew derfet nîne, me xwest em bibin şirîkê berxwedana we bi arîkariyekî madî. Ji ber wê di wargehê de me kampanyakî ji bo arîkariya Rojava da destpêkirin. Gelê wargehê li gor derfetên xwe ket nava seferberiyekî dijwar û her kes bi awayekî dilgerm nêzîk bû. Em dibêjin di hemû şert û mercan de em digel we ne. Ti cara û ti zemana ev ê devş we neberdin ji ber ku hûn Parêzvanê rûmeta me ne. Ji ber ku hûn parêzvanê rûmeta hemû gelê Kurd in. Serketina we serketina hemû miletê Kurd e. Em vê dê weke gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî balî her çar parçeyê Kurdistanê dikin. Ev dibêjin pêwîst e her kes bi ruhekî fidakarî bersivê bidê vê daxwazê. Li her derî Hem madî hem manewî hemî Kurd ji bo parastina rûmeta xwe bikevin nava tevgerê. Em bi berxwedana Rojava bawer in. Em bi qehreman û lehengên xwe yê di koçik û çeperê hemberê dijmin şer dikin de bawer in ku wê ev serkeftin wê bigihê dawî, wê serkeftin, serkeftin, serkeftin. Ji bo hemî gelê Kurd bejî berxwedana Rojava, bejî Serok Apo, bijî, bijî, bijî berxwedana gelê Kurd. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Kobanê. Bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Kobanê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.